هەیژین هەیژین مناو کەسم هەموو ڕۆژێک هەیژین هەیژین ژیانی ئەمڕۆ مەفرۆشم. کۆلبەرên کورد ڕیا چوون و نەهاتنێ. کۆلبەر قاچاقچی بارهێلگر کەسبکار ناو û zêde navên wan Kurdan in ku ji bo bi destxistinananê zarokên xwe xwe li çiya û sînoran didin. Berî ku Kurdistan di nav dagirkeran de bibe parî û piçik û sînorên mikom ên bi leşkerên dagirker bên danîn, Kurdan her di nava hev de bazirganî dikir û rêyên hemû deverên Kurdistanê li ser hev vekirî bûn. Îro nemaze li Rojhilatê Kurdistanê ya ku li jêr siyaseta birçîkirin û tengavkirina rejîma İslamîst bi giranî dinale. Bi de hezaran malbatên Kurd ji bo debara xwe neçarî şixulê kolberiyê bûne. Min jî gotiye dilê gedelawikê hay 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 mişmamaye. Kolberên Kurd ciyayên bi sir û seqem, rêyên bi kend û kosp û hewaya bi berf û aşî derbas dikin. Rojekê bi berf û baranê re dikevin rikberiyê û rojeka din guleyên pasvanên sînorî singên qeşagirtî xul dikin. Barekî qurs ku hin caran digihêje 500 kîlogramî hel digirin û bi saetan car caran jî bi rojan dimeşin da ku bigihînin meqsedê. Şev û rojê dibin wî barî de dikin yek, bi 10 kîlometran dibirin da ku herî zêde $20 bi dest bixin. Jiyana xwe ya îro rojê bi nanê siber rojê difroşin. Trajediya van barhêlgerên Kurdistanî li vir naqede, çunku ew her dem rastî lêdan, işkencekirin û kuştinê jî tên. Li gor raporeka tora mafên mirovan a Kurdistanê, di sala 2021 de herî kêm 46 kolberên Kurd ên Rojhilatê Kurdistanê jiyana xwe ji dest daye, ku ji wan 17 kolber ji hêla pazdarên rejîma Îranê ya dagirker ve hatine şehîdkirin. Her wiha 47 kolber jî di encama êrişên hêzên Îran û Tirkiyeyê de birîndar bûne. Li Bakurê Welêt bûyera herî dilsoz a kuştina kolberên Kurd li Roboska Qilabanê pêk hatibû. Di wê komkujiyê de 35 kolberên Kurd ên ku temenê pirê wan li jêr 18 salan bû, bi derbeyên balafirên şerên Tirkiyeyê şehîd bûbûne. Kolberên Kurd ên ji guleyên dagirkeran rizgar dibin, neçar dibînin ku bertîl an bacên giran bidin pazdar û cendirmeyan. An na barê wan tê desteserkirin û têne işkencekirin. Balkêş e ku kolberiya Kurdên Rojhilatê Kurdistanê bi serpereştiya efser û berpirsên hikûmeta Îranê diçe serî û kara herî mezin a wî şixulê bi êş dikeve bêrîkên berpirsên rejîma İslamîst. Koçberên Kurd ên Reben jî tenê nanezika xwe dikirin. Li serê wan çiyayên asî ku rojekê Kurdan hikimdarî û serwerî li deşt û newalên wan dikir, îro gedeyên vî gelê tovrind û xanedan kolberên barê bindestiyê ne, li destekî digerin ku wan rizgar bike. Koçi Kurdan ve bakar